Temaşevanên hêja, dostanî bîner, î axşamler. Ay ay war mala me xirake em Kurdê Bakur em çi bikin em li kengê destê axşamler maxşamler xilas bin. Ha? Neyse. Şimdî temaşevanên hêja û xoştevî Sayin Baxan ya em bêjin berêz bibûrin. Baxanê Zeraet û Tarim Baxanlixe, Wezîrê Kiştikal û Kişawerziyê yê Zeraetê ragihandibî mudehekî berî niho li Tirkiye ku kirînîfirotina gaw, gomêş yanî heywan bi giştî bi taybet gaw, gomêş, qintû, balaq, cûnge wana heme öküz heme qedexe ne, yasak in. Nabî li welatê me sozde Ortadoxê ev heywanane bêne kirînifirotin. Ji ber wê yekê ku Kurd bila Şîr û mast û penîr tiştê wilo nexwin. Bila quris sût û şîrê hişikirî û ülker piskûît miskûît tiştê wilo bixwin bila bi hêz nemînin. Neyse. Niho me got qeydî nake niho ew heywan pêro mêro bazara wan qedexe kirine li sozde gunê doxi de. Va roja jî ragihandiye ku wisa yene xwedîkirina mêşên hingir. Mêşên hingir ya sax e, qedexe ye li Kurdistanê. Ji ber çi? Dibêje ji ber ku mêşên hingir diçin gul û çîçek û simbil û tiştê wilo xweşik hemiya şîrê wan dixwin, tebîetê xira dikin. Yanî natûr, tebîet, siriştê xira dikin û balansê tevlihev dikin. Ev sayîne dibêje ji bo ku vekevî orta heywana de çêbe, Wekhevî çêbe, balans çêbe, xwişkbirayên me yên Kurd li Kurdistanî tenê dikarin gura xwedî bikin, gura, kurt, kurt, bozkurt, wana xwedî bikin. Ji bo ku nesl û nişfa bozkurta li Kurdistanê nemaye ya kurta, tenê dikarin gura xwedî bikin ji ber ku balans çêbibe. Ne tenê heywan û hingiv, ne tenê heywan û mêşên hingiv, hin gere gura jî xwedî bikin ji bo ku wekhevî orta wan de çêbe. Niho ez ji we pirs dikim, hin ku îmana xwe Ev heq e yo ne heq e? He? Sen söyle, haklıdır yo haklı değil? Sen söyle, sen söyle, haklıdır yo haklı değil? He? He? Sen söyle.